Eva pirtûka eva kitabê min Kurdî ye. Hekat, hekatê tê de ne. Da 15 20 hekatê tê de hene kurmancî. Zemanekî min got vana tu kovara Bîrnebûnê de jî nivîsandibû. Min got ez ê vana bi kitab bikim. Me kire kitab. Mijara hikaye, qehremanê hikaye, olay pro yanî bûyerê di kitabê de rastî jî tê de heye. Pir tiştê rastî tê de heye. Hikaya reva Mendo Meyro. Mendo Meyro navên ku min lê kirine. Aslında yek orijinal navê wan e din wek kurmancî hene navê. So me got yek Oso yek jî Fato ye. Oso bi Fato bi dilê xwe dikeve hev. Yek jî ya Pelî yek jî ji Ewk cûtka ye. Her hal Fatê bi dergî stû ye. Yekî ev hev dirivin. Me her ku xwe veşirkinî li gundî xwe xwe vedişirin cendirme her rû tê ewk dike. Ê terivin ji wir jî terivin. Ê azxa oso jî bi dakê min ve merlixî jî heye dengî. Dapîra min ê jî ji ya pelî ye. Ji wir de hatin mala me. Li mala me jî cendirme hat birayê mizgî birin. Lêxistin, îşkence kirin, ew kirin. Hasilê fêde new ew hurd jî bi gund bi gund digerandin, vedişartin. Tenê li gund ne, li gundî me tenê ne, dibin te gundê dijî. Mesela dibin gundê Qirşêrê, makê filan li ew dere man, ew veşartin. Ew salek derbas bû di ser re ne. Ana ser paşê hatin hêla dijî mecbûr ma temam riza kirin. Me hat li ber malê me jî dol lêxist, heta min jî xwe da paş derê. Edeteke wan hebû, tu zanî ne? Pere dixwazî, xwe tedî paş derê û Em xeta paş derê. Kirine bûk li qamêna lawika niştin siyar kirin birin ya pelî. Min jî nav gerî ev gerî. Meyrik navê eçka jina ye. Mendo jî tu navak tu ne kir mendo jî.